Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa Beraet Qendîliyê bikin. Malûm e wextê ku serê sêmeha dihat Pêxember aleyhî selatu weselam wiha dua dikir. Digo Allahumma barik lena fî Recebe we Şabana we belîgna Ramadana. Digo ya Rabbî tu meha Recebê û meha Şabanê ji me re bereket bike û tu me bigihêne meha Remezanê. Êdî va meha Recebê derbas bû, meha Şabanê jî va me hema bêje bi nîvî kir. Hêdî hêdî em nêzî meha Remezanê, meha efûkirinê, meha bereketê, meha Quranê dibin. Gelê misilmana berî ku em behsa şeva Beraetê bikin, Hinek ayet û hedîsê di derheqê ku misilman gerek hîviya rehma Xuda bikin, gerek ji rehma Xuda bêhîvî nebin, em ê behsa wê bikin. Malûm a wextê ku zarokê Hezretî Yaqûb, Hezretî Yûsif, birayê wî jê hesed girtin û êxistine bîrê de pey re hinek karwana birine Misirê kole olerek firotin û li Misirê ma birayê ji birayê wa hemûa wê ya ku Hezretî Yûsuf miriya ema Hezretî Yaqûb hêviya xwe qut nedikir dewamlî behsa Hezretî Yûsuf dikir. Zeman ketiyê de xela çê bû zarokê Hezretî Yaqûb çûne Misirê Hezretî Yûsuf hingî bûbû xeznedarê Misirê yanî bi tabîra niha bûbû maliyê Beqanê wir. Birayê xwe dît, birayê xwe dîtin, nas kirin, ji wa re got, Birakî wî ji dêwbav hebû, got vê cara hûn hatin wî jî bi xwe re bênin. Ez ê miqencî bo kiriya û ez ê hinek genimê zêde dime wa. Wan jî hatin ji bavê xwe re gotin, birayê Hezretî Yûsuf Binyamîn jî cara dua bi xwe re birin. Bi şiklekî Hezretî Binyamîn li cem xwe hişt. Birayê mezin jî nevegerha got me soz dabû bavê xwe em navegerin ez ê wî bi silametî em ê wa ênin êva Binyamîn jî ma li vir û berî hingî me Hezretî Yûsuf jî winda kiribû. Heta ku ez çarekê nebînim, ez navegerhime cem bavê xwe. Êdî Xuda Eze we Cella bira hemû vegerihan birayê way mezin ma û zaten Hezretî Binyamîn jî cem Hezretî Yûsuf ma. Xuda Eze we Cella behsa hîvîtiya Hezretî Yaqûb di Qur'ana Kerîm de ji me re wiha dike. Sûretê Yûsuf ayeta 87 de. Hezretî Yaqûb wiha got, Ya benî izhebû fetehassesû min Yûsufa we exîhî we la tey'esû min rewhillah. Got, Zarokê min, herin herine Misirê li Hezretî Yûsuf û birayê wî Binyamîn bipirsin, ji rehma Xwedê bêhîvî nebin. Yanî Hezretî Yaqûb negot deva çûn êdî ezê hema li malê mênim û ezê girîm, belkî zarokê xwe şiyandin. Got herin li wa bipirsin. Hezretî Yaqûb ji rehma Xwedê bêhîvî nebûbû, hîviya wî hebû û giha meqseda xwe jî zarokê xwe dîtin. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke qudsî de wiha dibêjê. Dibê Xuda Azze we Celle wiha dibêjê, Yeqûlullahu Azze we Celle ena inde zannî ebdî. Dibê ez li cem zana ebdê xwe me. Yanî ebdê min çi zanê ji min bike ez ê li gorî zana wî pê re muamele bikim. Wextê ku însan zana rehmetê, zana merhemetê. Zana efûkirinê ji Xuda bikin, Xuda Azze we Celle jî yê rehmê li wa kê, yê merhemetê li wa kê, yê wa efû kê. Yanî misilman dewamlî gelek hîviya wa hebe ji rehma Xudê bêhîvî nebin. Di ayeteke Quranê de Sûretê Zümer ayeta 53 de Xuda Azze we Celle wiha dibêje. Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah innallaha yeğfiru'z-zunûbe cemî'a innehu huwe'l-ğefûrurrehîm. Xuda Azze we Celle ji Pêxember aleyhîsselatu weselam re dibêje, Dibê ji wan îbadê min a ku îsraf kirine li ser nefsa xwe ji wa re bêje, Bila ji rehma Xuda bêhîvî nebin. Muheqeq Xuda temamê guneha efû dike, Xuda Azze we Celle Xefûr e zehf guneha efû dike, Rehîm e gelekî merhemetlî ye. Gelî misilmana hinek însan hene carna xeta kirina di qarşê Xuda de a gunehkar in, bê çend sal in di wa guneha de na, Dixwazin tewbe bikin jî ema ji nezanbûn dibêjin ev çiqasa me guneh kirina, em niha tewbe bikin jî ka Xuda ecebe yê qebûl kê nakê, ev ayet delîla wextê ku însan bi rastî tewbe bikin Xuda Azewecella yê wa efû bikê, gerek miho ji rehma Xuda bêhîvî nebê. Xuda Azze we Celle dîsa di sûretê Necm ayeta sih û niha de wiha gotiye, Ve en leyse lil însanî îlla ma sa'a. Nîne ji însanî re illa tiştê ku kesb kirî ew jê re ye. Yanî însan çi bike yê li gorî wî tiştê kirî mukafat yê bibînî. Însanekî ku zivistanî Herê cuht bikê, havînî yê mehsûlê xwe hilênê. Ema zistanî neşixuliye cuht nekiriya, havînî herê lav erdê xwe jî ti mehsûlî nahilênî. Êdî di dinyayê de jî çi emelê baş miho kiribê li axretê mihoy mukafatê wî emelê xwe mihoy bînê. Di vê ayetê de jî Xuda Azze we Cella emrê şixulandinê li me dike. Yanî gerek em ji xwe re em bişixulin hem ji bo dinya xwe hem ji bo axîreta xwe. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu we selam di hedîsekê de wiha gotiye. Dibê Xuda Azze we Celle gotiye, Sebeqet rehmetî Ghadabî. Gotiye rehma min ji xezeba min bêhtir pêş ketiye. Yanî rehma min ji xezeba min bêhtir e. Însan wextê ku gunehkar bê xwe bavêjê Xuda, ji bo ku rehma Xuda ji xezeba wî bêhtir e, Xuda yê wî efû bike. Di ayeteke dî de Kujan Sûrê Beqera ayeta 218 de Xuda Azze we Celle wiha gotiye, Innellezîne amenû wellezîne hacerû we cahedû fî sebîlîllahî ulaîke yercûne rehmetellahî wellahû gefûrûn rehîm. Xuda Azze we Celle dibêje, Ewanê ku bawerî anîna û ewanê ku hîcret kirina û di riya Xuda de cîhad kirina, evana hîviya rehma Xuda dikin. Xuda Xefûr a û Rehîm a. Yanî gerek însan ji bona ku axîreta xwe xweş bike, gerek di vê dinyayê de hem îmanê bênê û hem jî gerek mîş bikê ji bona ku bi xweşik îbadetê Xuda bikê cihê xwe jî gerek degîş bikê û di riya Xuda de cîhadê bikin. Ji bo çi? Ji bona hîvîtiya rehma Xuda. Yanî misilman gerek dewamlî bi hîvî bê. Gelê misilmana. Di sûretê Qesas ayeta 28 de Xuda Eze we Celle wiha gotiye, Wextê ku Hezretî Mûsa ji ber zulma Firewn baz da û ji Xuda ev dua xwest, Got Rabbî înnî lîma enzelte îleyye min xeyrin feqîr, Got ya Rabbî Tu çi qenciyê bi min bikê, min qebûl a, ez muhtac im, ez feqîr im. Yanî gerek min ho ji Xuda bixwazî. Hezretî Mûsa ji Xuda hîviya qenciyê dikir. Dîsa di sûretê Beqera ayeta 216 de Xuda Azze we Celle wiha gotiye, Ve asa en tekrehu şey'en Ve huwe xeyrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huwe şerrun lekum Wallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Xuda Azze ve Celle dibêje, Hinek tişt hene û naxwazin. Hûn çêbûna wan naxwazin ema belkî ji we re diha bi xêrtir bin. Hinek tişt hene hûn dixwazin çê bibin Ama çêbûna wa ji we re ne baş a, Xuda Azze we Celle zanê ama wên nizanin. Yanî wextê ku siqintîkik hate serê miho, belakik hate serê miho, miho naxwazî. Halbikî belkî ew bela ji miho re baş a, miho axireta xwe pê xilas bikê. Çimku mihoyê sebrê kê. Yan wextê ku miho feqîr ket, belkî ew feqîrbûna miho ji miho re baş bê, miho axireta xwe pê xilas bikê. Gelî misilmana, yanî hemen tiştê ku hate serê miho, miho dewamlî nebêjê xwezîka ev tişt nehatibane serê miho. Miho nizanê di heqê miho de çi baş a, miho dewamlî Hîviya rehmê, hîviya merhemetê, hîviya başiyê ji Xuda bike. Di sûretê Fatir ayeta 29 de Xuda Azze we Celle wiha gotiye, Innellezîne yetlûne kitabellahi we eqamussalate we enfeqû mîmma rezeknahum sirren we alaniyeten yercûne ticareten len tebûra. Ewanê ku Kîtaba Xuda Qur'ana Kerîm dixwênin. Ewanê ku li mêjê xwe dikin. Ewanê ku ji wî tiştê ku me riziq dayî wa di riya Xuda de bi dizî û bi şkereyî dinifiqênin. Ji bo çi? Hîviya tîcareteka ku zerarê tê de nekin hîviya wê tîcaretê dikin. Yanî hîviya karekî ku wa xilas bike di wê hîviyê de ne. Ji bo çi miho li mêj dike? Miho hîvî dike ku Xuda miho xilas bike. Ji bo çi miho sedeqa dide? Miho hîvî dike ku Xuda miho xilas bike. Yanî em misilman Gerek dewamlî hîviya me hebê, hîviya me ji rehma Xwedê hebê, ama gerek miho ji ezabê Xweda jî ne î emîn bê. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de wiha gotibû, Dua, wextê em em eliman dine bê em çawa dua bikin, Pêxemberê Xweda gotibû, Allahumma eslemtu wechî îleyka. Ve fewedtu emrî îleyke ve elce'tu zahrî îleyke ragbeten ve rehbeten îleyke. Mana wê, Ya Rebbî min wecihê xwe sparte bal te ba. Min emrê xwe sparte bal te ba. Min pişta xwe sparte bal te ba, hem bi hîvî û hem jî bi tirs bi bal te ba. Yanî Pêxember aleyhîsselam hem hîviya rehma Xuda û hem jî gerek miho ji ezabê Xuda ne emîn bê em elmandinê de. Yanî miho vê duayê ji xwe re ji ber bikê. Allahumma eslemtu wechî îleyka we fewedtu emrî îleyka we elce'tu zahrî îleyka ragbeten we rehbeten îleyka. Miho erebiya wê ji ber bikê baş a, miho erebiyê ji ber nekê mana wê Dua ku mana wê ye miho bêjê, miho dikeve ber vê dua ku Pêxember aleyhîsselam kirî. Gelê misilmana. Di sûretê Alî Îmran ayeta 173 de û Enfal ayeta çilî de Xuda Eze we Celle wiha dibêje, Yanî wextê ku miho keta tengayiyê de miho vê duayê bêje, Hesbunallah we ni'mel wekîl ayeta Quranê ya û dua tê de heye. Hesbunallah we ni'mel wekîl. Ni'mel mewla we ni'mel nesîr. Hesbunallah Xuda besî me ye. Îhtîyaciya me bi ti kesî nîne. We ni'mel wekîl Xuda qencê wekîla ye. Ni'mel mewla qencê mewlaya mezina ye. We ni'mel nesîr qencê alîkara ye. Yanî miho tengayiyê de vê ayeta Quranê bixwênê Xuda Eze we Celle înşeallah yê miho ji wa siqintiya xilas bikê. Gelê misilmana malûma me ser şeva beraetê me got mê behsa şeva beraetê bikin. Beraet pazdehê Şabanê şeva beraetê ye. Beraet yanî bêrîbûn. Înşeallah ku di vê şevê de em ji guneha bêrî bibin. Miho ji guneha xilas bibî. Pêxember aleyhî selatu weselam di derheqê vê şevê de wiha gotiye, Îza kanet leyletun nisfî min şe'bana feqûmû leyleha wesûmû yewmeha. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Wextê ku bû nîvê meha Şabanê, roja wê rojî bigirin û şeva wê jî bi îbadet derbas bikin. Fe innallahe yenzilu fîha, Xuda Azze we Cella di vê şeva beraetê de nazil dibê, lî ğurûbi şemsî île semâ'id dunya, wextê ku roj çû ava, bi rehma xwe tecelî ser asîmanê dinyayê dike. Feyeqûlu wiha dibêje, Ela min mustagfîrin feagfîru lehu. Yê ku teleba efwê ji min bike heye ku ewî efû bikim. Yanî kesekî ku teleba efwê ji min bike û ez wî efû bikim heye. Ela musterzîqin feerziquhu. Yekî ku teleba riziq ji min bike heya ez riziq bidimê de. Ela mubtelen fe uafiyehu. Yekî nexweş bê, yekî di siqintiyê de bê, heye ku ji min teleba sihetê bixwazê, ez wî sihetlî bikim, ez wî afyetlî bikim, ez wî rehet bikim. Ela keza, ela keza heta yetlu'el fecru. Yanî însanekî derdê wî hebê, kulê wî hebin, yanî çi siqintiyê wî hebin. Xuda Eze we Celle dibêje, Ma yekî wiha heye ku ez îhtiyacê wî pêk bînim. Heta kengî halo dewam dikê, heta ku şeveqa sibihê lê dê. Yanî wextê ro çû ava mexribê heta wextê li mêja sibihê miho çi ji Xuda bixwazê, înşa Allah Xuda yê wa duayê miho qebûl bikê. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê di şeva beraetê de Xuda Eze we Celle hingî însana efû dikê weka miwê ser pişta pezê qebîla Benî Kelb. Qebîleke ke bû dibê qebîla Benî Kelb demekî pezê wa zêde bû dibê qasî wan miwê ser pişta wî pezî Xuda Eze we Celle di şeva beraetê de însana, misilmana efû dikê. Xuda Eze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku Xuda Eze we Celle wa efû dikê. Gelê misilmana şeva beraetê me got pazdehê Şabanê ye. Êvarî Pêxember aleyhîsselam gotiye bi îbadet derbas bikin. Yanî miho çi îbadetî kê, miho ji xwe re limêj kê, suneta kê, limêjê sunet kê, însanekî qezayê wa hebin ji xwe re qezayê xwe bikin, yê Quran xwendî bê ji xwe re Quranê bixwînî, miho ji xwe re dua bikê, miho ji xwe re zikir bikê, miho bêjê la îlahe îllallah, çimku en zikirê bi xêr. Gotina La îlahe îllallah a. En dua meqbûl, en dua bi xêr gotina Elhamdulîllah a. Miho bêje Subhanallah, miho bêje Allahu Ekber, miho bêje La hewle we la quwete îlla bîllahil aliyil azîm, miho bêje Estagfirullah, miho bêje Subhanallahî we bîhemdihî Subhanallahil azîm. Miho we'z û nesîheta li hevdû bikê, miho qenciyê ji hevdû re bêjê heta ku şeveq lê dê. Wextê ku şeveqê lê da, însanekî dilê wî li rojîgirtina sunet hebê, ji mexrebê heta berî ku şeveq lê dê, gerek niyeta xwe li rojiyê bênê, eger ku rojiya qeza bigirê, ema wextê rojiya sunet bê, Yanî piştî şeveqê jî karê niyeta xwe bînî. Niyetê miho kengî tênî? Wextê ku mexrebê azan da yanî bû wextê li mêja mexrebê û heta berî li mêja sibihê miho ji xwe re niyeta xwe ênî. Însanekî ku niyeta rojiya sinet bênî yê bêjê min niyeta siba bi rojî bûm rojiya sineta meha şabanê. Ya Rabbî min niyeta siba bi rojî bûm, rojiya suneta meha Şabanê. Însanekî ku qezayê wî hebin û bê ezê qeza kim, gerek êvarî niyeta xwe bênê, yanî piştî mexribê yê niyeta xwe wiha ênê, Ya Rabbî min niyete siba bi rojî bûm, rojiya qezaya ferza Remezanê. Yê niyeta xwe wilo ênê, Rojî girtin û suneta yanî însanekî bigirê quweta wa hebê karê ji xwe re bigirê, însanekî quweta wa nebê jî ne mecbûrî ye ku bigirin. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.